Selamun aleyküm. Hoşku beray birumet. Jimiryara çi xêr û xêrat tere mirûdikare xêr û xêrata ji dê bavê xwe rabike. An jî Qur'an jî miryara tê xwendin ya nayê xwendin. Gelekî pirsên wiha tê kirinê. Xwedê Teala dibe em vê mijarê li gora ayetekî Qur'anê û hedîseka Pêxember aleyhissalatu vesselam li ser vê mijarê bisekin. Pirên mirivên me heye, gava di saxiya xwe da bi xêrê xwe nake, xêretê xwe nake, sedeqe nade, zekat nade, an jî em bê tiştê ku jê tê xwestinê xêrê xwe nake, piştê ku dimire wesiyet dikir ser zarê xwe dê bira zarê min xêr û xêratê me bide. Halbikî Xwedê Teala di Sûreyê Necm ayeta 39 da dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve en leyse lil insani ila ma sa'a. Ji insana ra ji ked û kespa wî pêva tiştekî jê ra tune. Yani te divê dünyayê handa çi ked û kespekî kir te çi xêr û xêrat kir ê te li axiretê tu ê wan bibîne ve enne sa'yehu sewfe yara dê ked û kespa wî ji vira şûva wê bê dîtinê. Ev ayeta pîroz delûl îspata wê yekî însan di dünyayê da te çi kir xêrê xwe xêratê xwe tu di destê xwe bike tu nevê ji zarê min an jî em bibê tornê min zuriyeta min paşê bira ji me ra bike ev tişteka çewt û şaş e lewra zarê te gava xêr û xêrat kir ji xwe re dike ji perê xwe dike ji malê xwe dike hêna meriv saxe divê meriv xêr û xêratê xwe bike nehêle li hêviya zarê xwe û zarê me ra bike. Her wisa hedîseka Pêxember aleyhissalatu vesselam di Sûrê Sahih Müslimê da wiha dibêje İza matel insanu gava insan mer enqeta'a anhu ameluhu illa min thelâthetin amelî wî tev tê birinî ji xêrî sê tişta. Gava insanekî mer li dünyayê çi qas xêrî wî kiribe çi xwe tiştê wî kiribe temamê emelî wî tê birinî karê wî tê birinî ji xêrî sê tişta. İlla min sedekatin cariyetin. Sedekeki cariye. Yani bir merik sağı dünyayı da xestexaneki çekiri, camiki çekiri, medreseki çekiri, tişteka xeyri çekiri. Hatta xelk jüvi istifade ki xeyr jüvi rajtarı. Ev ilmin yentefi'u bihi. Yani en bir fakih xedikiri, bir sedebe medresa, alim gihan diye. Hatta insan jüvi ilmi van alima istifade bek xeyre büyüne ev xeyr jüvi rajtarı. Ev veledin salihin yed'u yed'u lehu anji veledeki salihek u jide baba fara dua bike. Yani gava insan mer tane şed min jera en bevejin kare ku bukhal dünya kiri ev jera khirawi heye anji en bevejin بخوال دنیای صدقه کی جاریه کری مزگفت چکری مدرسه چکری خستخانه چکری جامی چکری بیکانی چکری خرج بیا استفاده دکه خرج بیا جراتر یا جی ام به علما عالم گهان دیه فقه مدرسه به دستک دای فقه مدرسه پیشگیری فقه مدرسه کری علما گیشتی حتی او عالمانه به علم خو عمل بکه خرج علمی و استفاده بکه جوارج خیر تره Anji meru zarki xwe piçûtî perwerde bike perwerdekî dînî bide em tedrîsat û tahsîleka dînî bide zarê me ra mezin bû li gora dînê İslamê em ê bijî ew ji me ra dua bike wê şexê ev her sê tiştane xêrî piştê mirinê ji me ra tê. Yekî bivê sê de gava meriv xêrekî dike şîna dila bavê xwe da şûna diya xwe da xêre جي دي بابي خدا مرو خيرا دي بابي خبده تار نار لغورا بان آيات و حديثانا ناوه لي دبتو هابك تج مديه خورا دعا بك بشتي كو انسان مر شو دي تج مديه خورا دعا بك مديه خوا بي دعا نهيلن هر وسا غابا و خير دا كسي كو خيره دك صدقه خيره لي دك صدقه دي بدستي وندگره جوان ربي جمنو جدي بوي مرا دعا بك دما تجكرا قنجيكي كرشي كت صدقاتا تزكاتا ويجي جدي بابي ترى دعا كر اوا تبو سدم كو كارا تگي جدي بابي ترى دعا هات کرني وكي درنا
ابا خیره با از پزی و شرجه کم ابا خیره نزانم دیامن از نزانم خیره دادم bana tu dedi karek tişteki diyor babet tepe tüneş bervi yani devi insan hinel dünyayı xeyre xwa bikin nehyle lehevya zaf u zerçe xwa lehevya zaruke xwa nehyle herkes bu xwa xeyre xwa bike Xwedê Teala dibêje infaqê bike beriya mirinê beriya ku hûn bimirin divê hûn malê xwe di riya Xwedê de dercî tiştê qenc û baş da hûn xerc bike ne ku piştê mirinê ji ber wê ji midyara tenê dua tê xwendinê Qur'an pêxember nexwendî ne gotî bixwîne tenê ayet hedîseka heye tê gotinê ji midyê xwe re Yasînê bixwîne û hedîsa jî li ser teqdîra rast be em bê hedîseka zayîfir gorê baweriye min li ser teqdîra rast bijî divê wê hedîsê mirov Yasînê ji bo qelbê mirî bixwîne ji bo dilê mirî bixwîne pêxember aleyhissalatu vesselam bixwe ji miryara Qur'an nexwendî ne gotî bixwîne xetme dernexistî dewra salê dernexistî ev temam dora derketî tenê ji midyê xwe re dua bikin bêla Qur'anê de ji wan re nexwîne. Sila û rêz û hurmet ji we re.